سروکی بری شخ اک پارتی آمد برئیس محمد دارا آکار میوانی میا برئیس دارا بخیراتن نها هفدیتنک هاتا انجام دان لسر دا خوازا کو سروکی محپی کربو هر وها سروکومار جره پیدان کرد نها دوید چی بیتا کرن گاوا پشتی وی هفدیتنه دوید چی بجبوی کو پیواجو سری بگره بله دەستپێکی دادخوازم بال بکشینیم سەر vê ziyareta Dem Partî بۆ Öcalan. Lewra ev gav bixwe gavekê mühîm e, gavekê girîng e. O piştre ev piştê vê ziyaretê daxuyaniyek belabû ji destê Dem Partiyê di nava vê daxuyaniyê de çend xal hene ku bala me dikişînin. Xala yekem ew e ku ji ser navê Öcalan ku tê eşkera kirin ev pêvajo nîne ji pêvajo wêdatir paradigmayek e. Yani Öcalan bal dikişe ser vê xalê ku ev proja, ev proseya nû, ev pêvajoya nû bi rastî paradigmaya. Wexta bû paradigma navê paradigma lê çêbû şert û mercî wî henin, hedefê wî henin, nexşerê wî hene. Em nizanin ka wisaya wisan ne pir hêja eşkera nebûyê hêja daxuyanî natine vekirin feqet wek paradigma nav lê dike. Êdî diyan ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd nava parlamentoyê da îşaret li parlamentoya Tirkiye dike o digel em bêjin bloka îqtidarê ji muxalefetê re partiyên muxalefetê wek Cumhuriyet Halk Partî û êdin جوانارا جی بانگوازی دکه دبیجه کو ون جی ورن و مسئله مذاکره بکن با آخفن بال دکشنه سر خالا سیان جی گرینگه او جی چیه دبی کو دناوا روجلاتا ناوین دا شرط و مرجن روجلاتا ناوین هاتنه و گوهرتن پشت شری غزای او رخاندنا رژیما چپل با آسی فرصت نو Rojava hem Rojava Kurdistanê hem Rojelata navîn henin ji bo wî jî îttifaq û biratiya Kurd û Tirkan em hedef bigirin û çend tiştê dî jî hene em karin bêjin wek çi wek her wekê ku ev ya wek proseyeke wek pêvajoyeke di piştê vê pêvajoyê da îşaret û بجن او کا چکبردان جید که یعنی بیاسکارم اول داخوازیه که برئیس محمد لی جاردن پیواجو دما کو تک چو تنه یک عالی مخاطبات بو گرتن یعنی هنشو رو وکار دی بجن اف تشتکی باش نبو و جاره تخمین یعنی جی دوه کی بیتا مخاطب وار گرتن جبوی که اف پیواجو سری بگره بچه سری بله د عالی دا و مسئله دا muhatap benin. Yek jibo çekberdane muhatap Kandil'e, PKK'ye. Lewra deste PKK da u Kandil da çekene jibo wî jî muhatabe çekberdane PKK'ye Kandil'e. Fakat jibo çareserkirina pirsgirêka Kurd muxalefet ew Partiyê Kurdan wek Dem Partî û digel wî Partî dî jî lazim e ku nav dabin. Ne partî tenê em bêjin civata Kurd, gelê Kurd, rewşenbîrê wan, rûspiyê wan, siyasetmedarê wan, xurûb û kesayetên ku li ser mesela Kurd em bêjin hesasin, dêtin û nêrînê wan henin û kesê ku zarokê xwe hinda kirine, însanê ku ji gundan derketine yanî xulasa tevayiyê gelê Kurd lazim e ku nava vê işe da razı buna ka aşkara bike teda cî bigire. Erkavat şiya Kurdên AKP'yî meselên AK Partiye da cenabê we û bi dehan parlamenter hene, wezîr hene, berpirsiyar hene di nava AK Partiye de hûn de saladdarin ev çendîn sala. Kurdên nava AK Partiye da erka wan çiye divê hûn çi bikin da ku ev pêvajo serî bike ve çi ji miletê xwe re bêjin. بله
Kurdên nava AK Partî çi parlamenter û çi em bêjin serok bajaran evên wezîfedarên AK Partî ew tev ji xwe piştî yekê cotmehê hûn zanin roca ku em bêjin parlamentoya Tirkiye vebû û Devlet Bahçelî destê Dem Partiliyan girt ji wê rojê da nava AK Partiya da nava Kurdên AK Partî de evet tê şirovekirin tev dixwazin ku ev mesele here serî here encam bigire û dawiya wî de jî pirsgirêka Kurd nava Tirkiyeyê de çareser bibe. Ji bo vî jî lazim e ku tabî daha helwestên mihîm em bêjin rolên mihîm wergirin. Ji bo vîya jî Kurdên nava AK Partî hazirin. Ev ya gelek hevalê me hanîne ziman dixwazin ku vê meselê were parlamentoyê nava parlamentoyê da jî çareser bibe. Feqet ev kek dildar ev îşek sabrê ye. Ev îşê ne rojê ku mehê ku salê ye. Meselêka sed salên em daxifin ji bo wî jî lazim e ku bi sabr û bi teennî em hereket bikin. Gav bi gav endîşê Kurdan jî em bêjin me tirsiyê ku li ser Kurdan hene. Ew jî o endîşê Tirkiyeyê jî lazim e ku ji holê rabe. Lewra ku em karin vîya bêjin nava Tirkiyeyê da hin kesên û partiyên nîjadperest henin ku ne ji doda. Roja ku ev prose dest pê kiriye pêvajo dest pê kiriye ji wê rojê da dixwazin ku provoke bikin û nerazîbûna xwe tînin ziman. Cara berîn çima têk çû ev mesele negiheşt encam wê demê da parametreyê dünyayê rewş û wezîyeta dünyayê rojhilata navîn müsait nebû. Îroj tecrübe çêbûye. Tecrübekî yani niha müsait e herkes hêdî dixwaze ku bi dîplomasî belê müsait e vêga lewra ewwel em karin bêjin rejîma çepel xwînmêja Beas li Sûriyê çû. Çünkü ew rejîm daîma provoke dikirin. Çendîn car bi destên ajanên rejîma Beas li Tirkiye bomba hatin teqandin. Ew jî li ser navê Kurdan, Kurdê Sûriyê ku wer nebû jî yani Kurdê Sûriyê têkiliya wan em bêjin tiliya wan têda tu nebû em wer zanin. Feqet casûsên ajanên rejîma Beas li Tirkiyê gelek ciyan da bomba teqandin û li ser navê partî û grûpên Kurdan hat nivîsandin. O pişt jî hûn zanin gelek bûyerên nexweş çêbûn. Ev car herkes dixwaze ku ev mesele çareser bibe. Ewela jî li Kurdistana Sûriyê li Rojava hûn zanin. Belê niha meselen te behsa Rojavayê Kurdistanê kir. Ocalan dikare çi bike ji bo ku projeya Tirkiye meselen yan jiya biratiya gelên Kurd û Türk bi ser keve li Rojavayê Kurdistanê jî rengvedana xwe çêke. Ocalan dikare çi rol bilîze? Yani rola Öcalan li ser Rojava pir zêde nine. Yani nava Tirkiyeyê siyaseta Tirkiyeyê belkî tesîra wî zêde be bes li Rojava yan Kurdistana Sûriyê gelek aliyên wê meselê henin bi Öcalan tenê nabe feqet wata Öcalan rolekî pozitif bigire wê çaxê em karin bêjin diyalog bi diyalogê mesela Rojava jî hel dibe. Mesela Rojava tişkê taybet e lewra li wê derên qedera Kurdan tê tayin kirin û li wê derê rejîm hate veguhertin îro pêvajoyek li pêşiya Kurdên Sûrî û Sûriyê heye. Xuya ku Kurdên Sûriyê wek partî û hîzbên Kurdistanî jî li wê derê bi awayekê pozitif helwest girtine. Tawsiya me em karin bêjin ji partî û hîzbên Kurdên Sûriyê re ev ye wek em bêjin Kurdê nava Tirkiyeyê da em vê ricayê jwana dikin. Em dibêjin ku yekîtiya xwe çê bikin, nakikî û problemên nava xwe hel bikin û yekîtî çê bikin, da ku hûn di Şamê da destê we bi qewet be, hûn bi ser kevin. Li vê dere cenabê Serok Mesûd Barzanî jî roleka wî ya tarîxî dîrokî heye. Kurdên ne ê Tirkiye û ên Sûriyê tenê, Kurdên tevayê Kurdan divê ku lazim e ku goh bidin tecrübe û şîretên
Cenab-ı Barzani lewra lwedere gelek tecrübe û em bêjin siyaseteka xurt heye hêviye me ew ku Kurd û partî û Hîzbê Kurdan û milleta Kurd tev da yekîtiya xwe xurt bike hem li Sûriyê destkewtiyê xwe muhefaza bike û daha zêde çareseriyek ji bo xwe çê bike hem nava Tirkiyeyê jî biratiya Türk û Kurdan jî daîmî bibe. Başa, Kek Mehmet, eger ku pêvajoyê dest pê kir li Bakurê Kurdistanê, navbera dewletê û civakê û Kurdan da û di çi bandoreke xwe li ser Rojavayê Kurdistanê çêke, ji bo ku Tirkiyeyê dî temîn be, operasyonê dest pê neke yan jî wek metirsî li ser xwe nebîne Rojava. Weke ku çawa bi başûra peywendî hene, li gel Kurdên Sûriyê jî tiştekî wiha çêbe, peywendî hebin qenebe. Bêguman ana kesên nîjadperest û ev ku şerxwaz bû daîma digotin ew ê li Sûriyê Bakurê Sûriyê dewletek çêbibe ev dewleteka bi İsraîl û bi Amerîkayê re hereket bike wek İsraîla duyemîn ew ê ji Tirkiye jî perçêk biqurfîne û agir bixe nava Tirkiye ev ya îftira ye. Yani ji roca ewil heta îro Kurdên Sûriyê daxwaziya serxwebûnê nekirine tevê Partiyê Kurdan nava Sûriyê da nava em bêjin siyaseta Sûriyê da dixwazin ku heqên xwe yên wek otonomî bi dest bixin. Kesê behsa serxwebûnê nekiriye yek. Ê duyan ev rojê dawîn da ji partiyên Kurdan wek PYD jî êdin jî tînin ziman ku ew dixwazin ku nava sîstema Sûriyê cî bigirin û çekê xwe jî sîlehê xwe jî wek em bêjin ev leşkerên ku li ewkênin Bakurê Sûriyeyên Kurdanın belkî Ereb jî navdane ew jî daxilê Wezareta Difaa ê Sûriyê bibin. Ji ber wî yanî ji siyaseta Kurdên Sûriyê em bêjin daxuyaniyên pozîtîf bela dibin. Wexta ku li Sûriyê em bêjin müzakere dest pê bike nava Şamê û nava Kurdê Sûriyê de tev Partiyê Kurdan da mutabaqatek çêbibe tesîra xwe roleka xwe ya pozîtîf Kurdê Tirkiyê jî nava Tirkiyê jî çêdike çünkî ew kesê ku daîma behane çêdikirin ji bo şer digotin Kurdistana Sûriye ji bo Tirkiye tehdîd e ew îddiayê wan jî vala mane. Cana jî em viya karin bêjin Kurdistana Iraqê çawan ji bo Tirkiye tehdîd nîne bira dostiyek heye navbera Kurdistana Iraq û navbera Tirkiye da dostanî, biratî, ticaret, siyaset, diplomasî heye çawan em bêjin xurt e nava Kurdên Sûriyê û Tirkiye jî ew ê wisa bibe. Yani gerel Tirkiye ne devlet û ne jî em bêjin Türk ji Kurdên Sûriyê destkewtiyên Kurdên Sûriyê gere netirsin. Ev endîşe çawan tînin ziman ev kesê ku şer dixwazin naxwazin ku li Sûriyê Kurd xwediyê mafê xwe bin ew van tiştan dibêjin. Îro roja yekîtiya Kurdan e bi rasyonelîte, bi aqil û bi siyasetê lazim e ku mesele çareser be. Kurdên Tirkiye Bakurê Kurdistanê divê li bendî çi bin êdî? Evvela benda makezagonê kanûna bingehîneka nû yani anayasayeka nû li Tirkiye ya sivîl, demokratîk û em bêjin herkes tê de cî xwe bigire. Kurdê Tirkiye, Kurdê Bakur tev li benda makezagoneka nû ne yek. Ê duyan nava vê makezagonê da mafê Kurdan ê em bêjin heq û hiqûqê Kurdan mafê wan têda cî bigire. Wekî çi? Wekî zimanê Kurdî li Tirkiye da vêga hinek ciyan da tête bikaranîn. Wek çi? Wek TRT Kurdî da em bêjin dewletê televizyona dewletê ye. Feqet di vê televizyona dewletê da Kurdî hem kurmancî
hem zazaki hem sorani cî xwe girtiye. Dibistan û mekteban da jî Kurdiya Kurmancî û Kurdiya zazakî jî bi dersên bijare tên texwandin. Feqet lazim e ku yasa ji bo vîya lazim e. Hem di makezagonê de anayasayê de cî xwe bigire zimanê Kurdî wek zimanekî resmî û hem jî em bêjin dibistanan da nava resmiyetê de jî cî xwe bigire. Digel wî jî gelek meselen henin belê. Kurd li vê de re heqê xwe yê ziman, heqê xwe yê netewî, etnîkî yanî dixwazin. Feqet daxwaziyên Kurdên Tirkiyê jî aştiyanenin nava Tirkiye da, nava yekîtiya Tirkiye da hedefeka çareserkirina pirsgirêka Kurd dikin. Ne Kurdên Tirkiye, ne Kurdên Sûriye û Kurdên dinê jî zarar û em bêjin tehdît nadin van dewletan. Ev dewletê ku Kurd têda dijîn zî lazim e ku yani bi Kurdan ra dostaniya xwe pêş de bibin. Gelek spas berês Mehmed Dara Akar, serokê berê şexa AK Partiya Amedê di bûyî mêvanê Rûdawê.